Ji bo hûn zanibin jî ha ê ku karibê gerîla bikişênê karê di roj û şevekê de jî û di saeta de jî careke dîtirkê derbas jî bikê. Ji bo hûn zanibin ha xîlafek çêbû weke 2015 û ket û ewna. Pêşiya dinyayê tu nema terorîstî. Tu dawa mafê xwe dikê û ewna. Te fêm kir ji min tu riya ji xwe re jî divekê ku alem careke dîtirkê destê te bigirê û alîkariya te bikê. Tiştekî tebîî ye evna. Ew jî dîroka kurdî ye. Fe ev yanî yekî weke Serok Abdullah Ocalan bû dîroka kurdî, bû tarîx û divê tu jê feyde bikî. Û yekî weke Mela Mistefa jî û şoreşa wî înakê jî ew jî dîrokeke kurdî herî mezin e divê tu jê feyde bikî. Dibê tu çi bêjî? Û li ser fikrê kesî tu nikarî bi ezmana kevî. Ti ser fikrê kesî nikarî bi ezmana kevî. Ku tu xeyrî xwe reş bikê ji bo yekê tu bi ezmana kevî. Çend sêwelek. Elaqê însîhaba Partiya Karkerî Kurdistanê û gerîla ji nava Tirkî bi Rojava nîne ji binî ê ku dibê wela elaqê wê pê heye û va gotinê hana ez bi hêvî me va gotina wana kê hûn ji ku tênin yanî hûn çûne cihna û guhdar dikin wela û teh muhelilê şerin tehî û wela Bakur xewlo kir ji bo Rojava û va gotinê hana ev hemû Gotina çorin û ti eleqa te wî bi siyasetê nîne nîhaiyen. Hevalê me xweşik diyar ji kirin got ne eleqê me ji Rojava heye û ne Rojava eleqê wê nakê ji me heye. Û ew nakê meselek bû niha ev hereka hinakê ya çê bû di bakurê Kurdistanê de tiştekî gelekî bi aqil bû bi rastî ez bêjim. Meyzêne. Ku niha tiştek kiribane weke tiştê berê careke Tirkiyê meselen sîlahê xwe şewitandba mîsal an wela mê careke dî ka were mê sîlah selimênin an wilo keza wina ez ê bi rastî gelekî aciz bûma me wina. Xelas wa xitwa kir neda ê hûn careke dî Tirkiyê bikin bes ev xitwa hana ka kerem kin ji bo hûn zanibin jî ha ê ku karibê gerîla bikişênê Karê di roj û şevekê de jî û di saeta de jî careke dîtir kê derbas jî bikê ji bo hûn zanibin ha. Fe ev xutwe xutweke remzî ye, îlamî ye gelekî û feyda wê neke gelekî gelekî mezin heye ser mustewa duwelî. Ino wê Erdogan û partiya wî û hemû kî wê îhrac bin û neke ka va dibêjine texeyo va me xwe kişand jî, va me sîlah beriyan hanekê selimandin. Fe ka ka xutwatê te ê te mane mana tu tu dijminê mafê Kurdayî tu ne tu ne mesela dijminê meselen PKK tenê û 24 saeta tu dibê wela terorîst in û irhab in û ji vî aliyê ve. Fe ev mesele meseleke duwelî ye ne ji miletê Kurd re ye. Ev mesela ku çêbû ew na ne ji me re ke miletê Kurd re ye û ne mesela in wela sîlahê xwe danîn wela xwe seheb kirin wela ne. Ev na meseleke remzî ye ji dewletê dinyayê wanekê bi xwe re û bi taybet ji Amerîka û Brîtanya Wa dewletê herî mezin re ye ê ku hatine Şerq el-Ewsat el-Cedîd pê çê dikin. Yanî û heta jî diyar dikin me ji aliyê xwe ve me hemû tişt kir. Teyib siba ev biryara ku aştiyê ku derket têk çû. Li sebebekî têk çû. Tirka pêk neanî, xîlafek çêbû weke 2015 û ket û ew ne. Pêşiya dinyayê tu nema terorîstî. Tu dawa mafê xwe dikê û ew ne. Te fêm kir ji min tu riya ji xwe re jî divekê ku alem careke dîtirkê destê te bigirê û alîkariya te bikê. Tiştekî tebîî ev ne. Fe ev xutwa hanekê ya hatî kirin xutweke gelek gelek pîroz bû. Ez zanim gelek ehmeq hene fêm nakin an hinek hene meselen dilê wa bil esas ji vê hereka hanekê reş e. Yanî tiştekî jê fêm nake jî bes elmuhim ap û çiya derxê ino xayîn in. Ev na di mebde'ê wî de ye. Û û biratiya gela ye pê girtiye ev cumle hanekê daîmen wella ez dijî biratiya gela me ka te biratiya çi cem te heye mane te te çi meşrû qedimandiye badî li ji wênakê re heta dibê ez dijî vê me û ez dijî vê ya dî tirkê me û esasen te fêm nekiriye biratiya gela mena wênakê çi ye. Taban rêz û îhtiram ji hemû kesî re li vê derê. Taban ê ku fêm nekiriniye ev mesela hanekê bes ne mesela ino tê werê dijminatiya fikrekê kê Tê dijminatiya fikrekî kê û esasen fikir cem te nîne. Û esasen fikir cem te nîne. Belkî we meqale kin beriya du roj sê roja we xwend ew jî ne wilo ye ser vê mesela dektora û profesora û û taramaşa ê ku derdikevin û davêjine qadata û tavêjine rêbera û tavêjine serokê serokomedarê Kurda bi hemû şeklê wan e ha li vê derê ne behsa meselen ê. Ê Apûçiya tenê dikim ewna na, ê behs tavêjina Mela Mistefa û tavêjina rêbaza Mela Mistefa heta ji vî terefê dî ê tavêjina Kak Mesûd û ê tavêjina Mam Celal û ê tên davêjina Serok Abdullah Ocalan û ê tavêjina Qadatê Kurd a hemû û teremaş dixwazê ser pişta siyasetmedarê herî mezinî Kurda wanakê xwe bike elesas ino ew jî Tiştekî gelekî mezin e. Heta welew şehada diktora jî bi te re bê, welew tu profesor bê wele tu bî, tu çi bê jî. Li ser fikrê kesî tu nikarî bi ezmana kevî. Tu ser fikrê kesî nikarî bi ezmana kevî. Ku tu xeyrî xwe reş bikê ji bo yekê tu bi ezmana bikevî. Çend sêwelekin hene belkî te îda te bikin û sûretê te deynin ji ber ku sêwelekin fehm jî nakin ewna. Bes ê ku fikrê wî qewîn bê Ne mihtecîya kesî reşkê. Yanî wexta roja ku ez derketim beriya çar sala ya, eleqe ser vê menasana miletê Kurd hemû jî zanî. Min neavête partiyekê, min neavête serokekî Kurd a, min neavête hêzekî Kurd a. Min fikrek heye ez hatime terah bikim. Ê fikrê min qebûl bike wê min ke fikrê min qebûl kî. Bes ez naçim ser pişta yekî fikrekî dîtir kî ez wênakê reş nakim ji bo ku vêca ez bibime Tiştek wana ji ber ku zanê çi ya, ev na wehmiyê wê kevî. Tu di heyata xwe de bilind nabî. Ku tu bilind bibê tê bi fikrê xwe bilind bî. Û tê îstîfade ji fikrê dîtir kekê. Yanî weke yekî weke min gelek îstîfade ji fikrê Serok Abdullah Ocalan dikî. Aha gelekî jî. Gelekî jî. Û ji min karibim ez tiştekî hinekî pê re zeyde jî kim, ez dikim. Belkî tiştin hebin temam nekiribê Serok Abdullah Ocalan ewel car va tiştê wilo dibêjim jî. Belkî tiştin hebin di hepsê de bû 27 sala û axir jî salê talî jî tecrîd serê çêbû nema karîbû meselen tiştina derxê keza. Li gorî mefhûmê min û min dît meselen nuqatin hebûn belkî temam nekiribê Serok Abdullah Ocalan û ewna wexta ku ez derkevim meselen ku ez temam bikim ser milet dimênê ya miletê bê em qebûl dikin ya miletê bêjê min her qel'a tu çi dikî tu bênê û ewna. An ti kî? An ev fikrê te hemû xelat e. Ew jî heye. Ew jî heye tabî ya ew ne. Te fêm kir ji min. Fe ez fikrê xwe ez derdikevim. Û ez ê feyda ji şoreşa Mela Mustafa jî kim. Ji salê heftê heta ku wexta şoreş ket jî sebebê wê û netecê wê ne û gul xelatî di ku derê de bû û şaşîtî li ku derê hebûn û quweta duwelî li kîja alî bû wî wextî û çima meselen me îstîfade ji vê merhelê nekir û tenaqudatê ku di wî wextî de di neqebêna Îtîhad Sovyetî û Amerîka de me feyde jê nekir, çima me xwe li pişta meselen Cumhuriya Mehabad me xwe li pişta Sovyeta girt û Sovyet elesas alîkariya me dikin û pişta xwe dane me di wî wextê ana de. Teban ku tu ji dîrokê tu feyde nekê û dîrok manaya nake uzama ê tey Kurd û şoreşê wa jî ne ew ji dîroka Kurdî ye. Yanî yekî weke Serok Abdullah Ocalan bû dîroka Kurdî, bû tarîx. Û divê tu jê feyde bikî. Û yekî weke Mela Mistefa jî û şoreşa wî nakê jî ew jî dîrokeke Kurdî herî mezin e divê tu jê feydê bikî. Û xeyrî wî jî Mam Celal jî û siyaseta Mam Celal û biragmatiya wî nakê û û zekaa wî na û û tiştê ku kirî tiştekî mezin bû gelekî di dîroka Kurdî de nayê ji bîr kirin. Bûne dîrok. Tu pê re bê wile tu ne pê re bê. Ev mesela ku eqlê ku wela ez ê dijî vî bim bes ez ê hevalê vî bim û ez ê dijî vî yê dî bim û ez ê hevalê dî bim tu însanekî ehmeq î. Felen tu însanekî ehmeq î. Ez ê feydê ji hemû akim. Ê min mebdeê min de wilo ye. Ez ê feydê ji hemû akim. Û tiştekî xelat jî hebê ji min re ne lazim e. Ez behs jî nakim. Ez dixwînim vê û ez dixwînim vê, ez ê ê baş ji vir bim û ê baş ji vir bim û ê ne baş ji min re ne lazim ez behsa wê jî nakim, ez kesî reş jî nakim. Belkî di wextê wî nakê de şiklekî dîtir kê bû. Nerîneke dî bû meselen. Niha werim wela ez ê sewra Mela Mistefa helilênim. Baş e. Ez ê helilênim. Ji salê 69 ve wexta dest pê kiribû cara ewil çûyî Îsraîl û ewna ez ê dîrokê girem heta em werine haliyên. Di nazara te de belkî tu gelek xeletiya bibînî wela çima wilo nekir, wê wilo baştir bane, wê wilo baştir bane. Taybî di wî wextî de wilo bû. Di wî wextî de wilo bû. Belkî mu'teyat niha tu wilo dibînî. Di vî wextê niha de piştî sal çûn û te bêhtir dîrok nêzîk bûyî û te zanîbû çi çêdibê û ew ne bes wî wextî nediyar bû. Di wî wextî de nediyar bû. Bes ya tera ez karim jê feyde bikim ku ed musteqbelê meselen meyzêna. Ez ê niha careke dî kê şoreşa Mela Mistefa ji ber Kerkûkê ket. Heqîqeten jî. Brîtanya ew dora hanakê leyîst di wî wextê hana de û hukûmzatî biribû ji eyamê Ebdulselam Arif re. Tera li fikra gelek jê dikevine şaşitiyê de dibê Mela Mistefa Ehmed El Hesen El Bekir wî hukûmzatî dayê. Na na hukûmzatî ji eyamê Ebdilselam Arif bû û Ebdilkerîm Qasim bû. Ji bo hûn zanibin. Û hukûmzatî hate şekilandin şeklî wî wextî. Û Mela Mistefa hat ew hukûmzatî qebûl nekir. Û careke dîtirkê çû hukmekî zatî yê dîtirkê bi Ehmed Hesen El Bekir re. Û qediya Kerkûkê ma mieleq. Û Mela Mistefa qebûl nekir û tenazul nekir ji qediya Kerkûkê wî wextî ku tenazul kiribane Mela Mistefa. Ez ji we re tiştekî ji bêjim ha, wev heqîqet e. Ku Mela Mistefa tenazul kiribane û tewqî kiribane ji Kerkûkê wî wextî wê Kurdistana ku niha û lê dimeyzênin salah hefteyî ve hebane. Ez qebûl nekir. Got yan Kerkûk wê kevê hukûmzatî de yan ez vî hukûmzatî hemûyî navim. Û tedhiye bi şoreşa xwe hemûkî kir bes ji bo Kerkûkê û heqîqet jî ev. Û Brîtanya çû çi kir? Çû şahê Îranê û Saddam Hisên li ceza rûnandin bi hevdû re û got wana kê divê hûn mişkilê xwe hemû kan ha dev jê berdin hûn pirsgirêka Kerkûkê hel bikin û dûv re hûn çi dikine ji hevdû ji hevdû bikin. Û felen rûniştin û çi kirin û tifqîn ser Kurda û şoreşa Kurdî dane erdê û dûv re çûn şerê hevdû kirin heşt sala. Û dûv re çûn şerê hevdû kirin. Fe mesela ji wilo mestir bû. Gelekî jî. Û Mela Mistefa fi'len tedhiye bi şoreşê kir muqabilî Kerkûkê. Fe divê tu feydê jê bikî, ne tereş bikî, ne zê wela ez a pûçî me wela zê avêjme Mela Mistefa niha halî. Tu çi feydê jê kî? Ku ez Barzanî me ez ê çim avêjme bes Hel tera Mela Mustafa kana sah? Ê weka ye Mustafa ku Mela Mustafa ne sah bî tê sah bî Ebû Nûrî. Hê ku Mela Mustafa ne sah bî wê kê sah bî? Zurûf jê zehmettir bûn. Şoreş ket û keze hona na sah bû. Kerkûk esasê Kurdistanê ye. Kî tenazulê bike ji Kerkûkê menatu Kerkûk menatu wî ew kibar xayîn e di dinyayê de. Mela Mustafa tenazul nekir ji Kerkûkê. Ku qebûl kiribana Brîtanya wê başûrê Kurdistanê niha kiribana dewlet jî bes bê Kerkûk. Û ê tenazulê bike her bosteke ji erda Kurdistanê ji kî ji alî vê bê ew xayîne ku kî bêjî. Tebî ev tişteyana. Bes em li vê derê em dîraset kin. Em dibê ka em ê ji wê şoreşê feydê kin. Di ku derê de zeîfbûna wê hebû, di ku derê de qewetbûna wê hebû. Ew dîrokeke kurdî ye, dîrokeke cihê şehnaziyê ye. Şoreşeke kurda bû di wextekî de. Û her wiha jî niha jî şoreşa me ya hê neketiya ya ku li Bakur jî ma gerîla ew ne ew ekber şoreş di tarîxa dewleta Tirkî ya hedîs de ye. Û çi qas ez karibim ez feydê bikim ji fikrê Serok Abdullah Ocalan ez ê feydê jê kim heta manewî fikir daye ku tu ê jê feydê bikî. Û heya piştî 50 salî dî 100 salî dî Tirkê çikekî ew fikir Yanî nema karibê zirûfê duwelî û ewnakê gelekî feydê jî bidê û heye feydê bidê jî wî wextî. Ne şert e yanî te fêm kir ji min. Bawer bikin ê ku niha di vî wextê hanakê bizzat derkevê bavê ji eyê terefekî kurdî ew xayîn kurê xayîna ye. Ya xayîna yan ehmaq e û ehmaq ji xayîna pîstir e. Ehmaq ji xayîna gelekî pîstir e ha. Û hûn eye weşanekê bibînin niha ku divekê û meselan sûretê serokekî kurda danîbê an hêzekî kurda an xebera dikê wana bi kîja alî bê wewna tif bikinê de û bimeşin. Ji ber ku serê 100% ew mît e. Bes hinekî ehmeqan dikevine talîqata de û bes teşwîşê dikin yanî hinek ayî ro diktiban wela va pkk xwe sehiband û ew ne. Kuro ev ne zeydeyî eqlê te ya, zeydeyî mistewa te ya, tu ji ku fêm dikê siyasetê duwelî, tu ji ku fêm dikê hereka ku ew nakê şerê bi taybet ser dijminê xwe çêdikin pê, tu ji ku va tiştê ha nakê fêm dikê, tu zanê bes ino yan divêt werê kuştin û yan divêt siyaset nîne ji xêra wilo pê ve. Tu tiştekî tu fêm nakî. Tu nizanî şerê taybet bi dijminê xwe re bikê, pkk şerê bi taybet bi dinyayê hemûkî re dike ji bo hûn zanibin ha. Û henekê xwe bi dinyayê hemûkî dike bi va herekê ku çê dike. Niha mişkile nîne. Wa jî dît mubadera serokatî derket û ya keza û ewna ketine xetê de ji xwe re jê feyde dikin. Tabî ev tiştê hene. Çi ji tiştê Serok Abdullah Ocalan derxê û ewna dikarî bi di xeta bibê. Yan tu dijî wênekê bişolê û yan tu îstîfadê jê bikê û ew îstîfadê jê dikin. Were kerem ka va serokê me gotiye em aştiyê dixwazin û keza û ewna va em ê me carekê va me sîlahê xwe şewitand. Remzî bû. Sîlahê zinga girtiye belkî nema lazim bû di wa bin erda wanakê di dû çiya dana hevdû anîn û û ewnakê şewitandin herikê şercorek bû ewna bêjne dinyayê û propagandeke elamî çêkin pêşiya dinyayê hemkî va me şewitand. Remzî. Dûvra xeyo va me Eskerê xwe ji hundirê Tirkî jî em ê hemû kişandin û ji derveyî Tirkî wan em bûne Başûrê Kurdistanê. Taban mutefik bin Başûrê Kurdistanê me ji tewê ji be. Yanî hûn ji weyê PKK bi serê xwe tenê wilo dikê an mutefik bin Nîçîrvan Barzanî re û Kak Mesûd re û Bafil Talabanî û ewna mutefik in hemû serê. Û em ê kişênin û em ê wêrine vê derê û em ê meyzênin ka de kerem kin ka hûn ê çi aştiyê bereqa dimên û ka xetwa dûwa hûn ê çi kin. Ji Tirka re wana Amerîka wê were cem wa, Ewropa wê were cem wa, dinya wê bê va xwe kişandin ji erda we xalis û keza. Û tehceta we nema li vê derê. Ka pirsgirêka we hel bikin we na ji bo ew jî xilas sîlah deynin û keza wana menet we evna ne îrhabî ne. Va şer dikir herekeke teherrur a. Ferq heye qebêna herekatê teherrur de û îrhabîya de. Ne terorîst in. Fa vêna dexteke duwelî çêdibê, ne eleqê wê bi Rojava heye û ne eleqê wê bi ti cihedî Tirkiyê jî heye, ji bo hûn zanibin. Û esasen meyzên ez ê tiştekî ji we re bêjim. Ê zan dike ku Ehmedê Şera ne Ebû Mihemedê Colanî ha. Û ev ne hezarê cara min ji we re gotiye. Ê zan dike ku no Ehmedê Şera şexsiyen ha li vir de. Dijminê me ye, tira ew ehmeq e. Ji ber ku Ehmedê Şera zilamekî Brîtanya ye û hatiye meşrûekê bitebqênê ser erda Sûrî. Bes Ehmed Şera girêdayî ye, nikarî hemû tiştî bike. Ji ber va kûçikê dora wî û va herekatê îslamî ê dora wî wane wext jê re divê. Û hêdî hêdî carekê piçikekê ji vî alî difiltênê, piçikekê ji wî alî difiltênê, difiltênê. Nikarî vî kerê hanakê hemûka qanekê ê cem xwe. Ma hûn weşanê wanakê nabînin. Her bikevne weşanê wanakê de lê meyzên wana qesed xilas siba disba intihan za çawa dewle ma teqbel û keza û ev ştixalî ku dibêjin û wa xilas û mila tariya salê heta niha jî wê şer çêbê wana. Heta niha di vî rengê hanakê û vî şiklê hanakê diştixalin. Ji ber ku çima dûrî waqan kerin. Teyib Ehmed Şera çilo karî vî va kerê hanakê hemûka qanakê. Ne bi hesaniye. Ne bi hesaniye heqîqeten ji we re bêjim. Barî wî gelek giran e ha. Û Ehmed Şera zilamekî Brîtanî hatiye Cenûbê Sûrî bidê Îsraîl û sahil jî bidê aliyê Rûsya û û ê me jî û parçe bike û keza û nav ev karî wî hatiye ser vî ser vî esasê hana. Bes wê çi çêbê? Careke diyezê ji we re bêjim ne mişkile ye. Tarî wê bêjinê de were şerê îrhabê bike û keza wê bê wela ez nema karime vanakê yan ez divê xwe bi sehb bikim û herim û xilas û ez bê feşilîm. Û hemû şerê hevdû bikin û vê ce bibê tirşik ne qirêna wa de ne xwîn birjê, xwîna wa hemûka bibê goşt û tirşik bi hevdû re. Ya emme mecbûr e Ehmed Şera bi tehaluf bi tehaluf dwelî de bi talî Amerîka û Fransa wana kî mînakê cebir kin wê bijnê de were ka qeweta xwe ya biçûçik bêne bi te re û ji te kerem ke bi qesedê re hara şerê vayê dî bike. Nîne ev e talî ya wî ne. Hel çi heye ji xêra wilo pê ve? Wê dê diyê vayê Tirkê zeîf kê niha qerar derxistiye, dibêje te divê cêşê wetanî hemû xwe hel kin. Û waliyê Tirka bi wê re çû û min behsa wê kir ji we re. Beriya du roj sê rojan ew lê ye û va hûn dibînin yanî wa îtîfaqatê wa yê Efrînê û keza tiştên têne serbandin yanî têne keşifandin. Bes li hel min daye beriya niha beriya şeş meha min da pêşiya we min gote we navê wê jî Tilatê bê ye. Merhela sisiya bê, bes divê ewel jî hinekî safî kê cem xwe û dûvran dikevine tilatê bê. Ya ku çê bibe wew na û em mecbûr in bi hevdora em şerê vayê irhabî bikin û em wa xilas bikin tine bikin. Bes berî wênakê divê çi bike? Divê hineka derxê Iraqê, divê hineka derxê Lubnanê, divê ji hineka derxê cihine dî Tirkê, di dinyayê de meşarî'ê wana. Û gelek ji wana kî qebûl nakin derkevin. Va îmara ke ê Fransî we kirine weke ji xwe re îmara mecbûr e ev navê mênin wê şerê wa werê kirin. Divê hinek jê derkevine Iraqê mecal tê de nîne meşrûî wî ye. Û divê hinek jê derkevine Lubnanê ji bo ew Hizbullah û wayê dî Tirkê şerê hevdû bikin piştî ku Xezza wena xilas bibe û û ew der jî tune bibe û parçe bibe. Fe îzen mewdû ne mewdûekî wela em ê bi îro û siba ye û keza û na. Ne hesaniye ser Ehmed Şera bi xwe. Ne hesaniye ser Ehmed Şera bi xwe jî. Ê taban biraya ez rêzan wexta şer bikin û hûna û li watan warê hinekê çi nebe alî Efrîqya de ew îmarek ji wan re di Efrîqya de çêkirine ma hûn nabînin Boko Haram çi çi bi serê wa dike li li va dewletê hene Malî û Mamalî û ewna îmarek çêkir li wê derê dewletek çêkir ha. Berê wa dane wê derê niha. Şer wê divê cem wê ji aliyê me Şerq Ewsat çê ê vayê reş. Li Malê û Burkina Faso û Nîcer û û hemû ki va dewleta. Ma ji bo çi Fransa vala kir? Fransa vala kir ji bo irhabiyê dinyayê hemû ki vê carina wê derê. Li wê derê qumbeleke newa wî jî li nav wana kê xêt wa hemû ka bikuje jî kes nabêje te çima. Hemû Sahra û Efrîqya heta pê bihsin belkî bi sala herî. Wilo ye. Fa mesela çilo ye Ahmed Şera wext jê re divê heqîqeten jî barî wî gelekî zehmet e. Yanî tu dibînên ev heta kûçikê dora wî ne carna jê tesrîhat me dijî me qesedê derdixin bes ne ew qas wilo tesrîhatî. Bes we rojekê dîtiye Ehmed Şera bi xwe jî illa ku mecbûrî bê hinekî behsa me bike tişt ne wela ez merkeziyê qebûl nakim. Ê taban çavê we lê Ehmed Şera derkevî û pêşiya alemê hemûkê bê wela zê Sûrî kima federalî yan ez ê kima eqalî min di vî wextê ku ew tê de me ne wê wî çireynin hevalî wî. Me ne wê ew ê sofîkê dora wî neke hemû lê qulibin. Tabiî ye wê wilo bêjê wê bê wela Sûrî merkezî dixwazim. Û mecbûr e bê deykê. Yanî ji ber ku sehefiyane û çîkane mecbûr e ku deykê. Mecbûr e ku deykê. Niha lê teng hat xewa vat neh mehê te çêbû te hatî ser xwe bes te rojekê behs nekiriye qesedê wan e. Mecbûr e carekê wê tesrîheke wilo derxî. Bes we tesrîhatê wî her ro nedîtine yanî mesela her ro dijî me ye na. Şerê me kiriye na. Teyib wexta Şêx Meqsûd wewna ke hîsar çê dibê ji va bênamûsê dîtir ke wewna û hinek ji ê wî jî di nav de hene ha ne bi destî wî ye ne ew hukum dike. Muhawele dike helkê ji vî alî ji vî alî di neqebêna me ne me û wîna de şer çê nebê heqîqet jî wilo ye. Ji vî alî me'berekê divekê bênamûsê dî tên me'berekê ji alî dî ew ê dî divekin. Muadelê xweşik fêm bikin. Tera ê şerê me dikin û ê ku riya digirin ewna ew ne cemaetê şeran. Heta ku pê re jî bin. Bi nav pê re bin wela hey aya û hinek û keza bes ewamirê wan ne ji Ahmed Şer in. Ewamirê wa ji cih nedîtir kê ne. Ji cemaetê Tirkan e. Ka ji min re bêjin çilo wê Ahmed Şer karibê ji Tirka bifiltî. Me re hatiye girêdan. Ê bêjê min niha no Ehmed Şera bi Tirka re ye û 24 saeta wezîrê xariciya wî tê û diçe ez bêjim te a rast e bes çima? Sebeb çi ye? Ka bes bêjine min sual di vê derê de çima wilo bi Tirka ve girêdayî ye Ehmed Şera? Zilamê Tirka ye? Ê ku zan dike no Ehmed Şera zilamê Tirka ye te re însanekî bi siyasetê tiştekî fêm nake. Ê dibîne ku wezîrê xariciya wî nake her roj diçe cem tirka û divegerê û tirk têne cemê dara tiştekî bi siyasetê fêm nake ku zan bike ino Ehmed Şera zilamê tirka ye. Çima? Ehmed Şera ji tirka tirsê ne zilamê wa ye û wexta ewla hukm îstîlam kirî 25,000 eskerî wî tenê hebû. Mecbûr bû îtîmad bike ê ku 80,000 ê tirka ku karibe seytarê ser Sûriyê hemûkî bike. Ehmed Şera di nefsil weqt tirsaha ino eye tişt çê bibê înqîlabek serê çê bibê ji ê tirka. Fe mecbûr bû dûv tirka herî û musayerê bike. Ka Ehmed Ehmed Şera çi weqandiye bi tirka re heta niha? Wela ey tişt.